Dem baş şagirtên zîrek. Dem baş mamosta. Hûn baş in? Em baş în. Ji xwe di waneyên borî de em fêrî cînavên xweser, cînavên tewandî, cînavên şanîdanê bûn. Di waneya borî de em fêrî cînavên xweser bûn, me got cînavên xweser ew in, ev, ew, vî, vê, wê, van, wan. Ev, ew, vî, vê, wê, van, wan. Dest xweş be. Kî ji we dikare cînavê xwe ser bêjin? Fermo jê hat. Ev, ew, vî, vê, wê, van, wan. Her bijî. Sîna, fermo. Ev, ew, vî, vê, wê, van, wan. Her bijî bandora, fermo. Ev, ew, vî, vê, we, Wî. van. Vê, wê. Vê, wê, van, wan. Her bijî. Di waneya îro de em ê fêrî tiştekî nû bibin, em jê re dibêjin lêker. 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 Lêker ango fiil. Yani bi kar, kar, fiil. Lêker. Lêker. Yekem car zê van hevokan bixwînim û ez û em ê bixwînim. Mizgîn dikene, cana avê vedixwe, dar diheje, zarok li yarîgehê dilîzin. Em ê bi hev re bixwîn. Mizgîn dikene. Mizgîn dikene. Cana avê vedixwe. Cana avê vedixwe. Dar diheje. Dar diheje. Zarok li yarîgehê dilîzin. Zarok li yarîgehê dilîzin. Zanîn fermo vê hevokê bixwîn. Mizgîn gîn dikene her bijî. Maya ez û te mê vê hevokê bixwînin. Cana avê vedixwe. Cana avê dixwe. Avê vedixwe. Avê dixwe. Her bijî. Seyran ez û te mê vê hevokê bixwînin. Dar diheje. Dar diheje. Her bijî. Bandora zarok li yarîgehê dilîzin. Zarok li yarîgehê dilîzin. Aferîn. Ev peyvên bi rengê sor ji em jên re dibêjin lêker ango kar. Her bijî. Min av vexwar. Min av vexwar. Hevala min derî vekir. Hevala min derî vekir. Zozanê lîstok ji bazarê kirî. Zozanê lîstok ji bazarê kirî. Her bijî. Azad çîrokek ji pirtûka hevalê xwe xwend. Azad çîrokek ji pirtûka hevalê xwe xwend. Her bijî. Jê hat fermo vê hevokê bixwîn. Min av vexwar. Her bijî. Zanîn hevala min derî vekir. Her bijî bandora zanê zozanê lîstok ji bazarê kirî. Her bijî Sîna az çîrokek ji pirtûka hevalê xwe xwend. Aferîn. Di mînakên jorîn de çend peyvên rengîn derbas bûn. Ji wan re Lêker ango kar tê gotin ku her yek ji wan bûyerekê yan karekî nîşan dide. Ew kar di demekê de bûye yan dibe. Ew jî ev in, dikene, diheje, vedixwe, dilîzin, vexwar, Kirî. Vekir. Xwend. Em ji van re dibêjin çi? Lêker ango kar. Lêker ango kar. Wek mînak jêhat dixwîne. Jêhat çi dike? Dixwîne. Bandora dilîze. Bandora çi dike? Dilîze. Dixwîne, dilîze çi ne? Lêker in ango kar her bijî. Lêker peyveke karekî yan bûyereke di demekê diyarî de nîşan dide. Li gorî mînakên jorîn bi lêkerê bi lêkerê re du hêman tên diyarîkirin. Ew hêman çi ne? Kar û dem. Wek mînak. Zana dilîze. Zana dilîze. Raman dibeze. Raman dibeze. Kawa dixwîne. Kawa dixwîne. Zana dilîze. Zana dilîze. Dilîze çi ye? Kar. Kar ango lêker. Her bijî. Raman çi dike? Dibaze. Dibaze çi ye? Lêker. Her bijî. Kawa dixwîne. Çi ye? Dixwîne. Çi pey? Çi peyv lêker e? Dixwîne. Her bijî. Her yek ji lêkerên jorîn bûyereke di dema niha de nîşan dide. Ango ew bûyer niha çêdibe. Zana ana dilîze. Jêhat ana dixwîne. Bandora ana dilîze. Di dema ana de çi dike jêhat? Dixwîne. Her bijî. Wiha jî Azad wê bilîze. Azad wê bilîze. Cana wê bixwîne. Cana wê bixwîne. Zanyar wê bikene. Zanyar wê bikene. Sîna vê hevokê bixwîn. Azad wê bilîze. Bilîze. Her bijî Seyran cana wê bixwîne. Cana wê bixwîne. Her bijî Maya zanyar wê bikene. Zanyarê bikene. Her bijî. Jêhat kanî lê kir di vê hevokê de Azad wê bilîze. Bilîze. Her bijî. Bandora ka lê kir di vê hevokê de cana wê bixwîne. Bixwîne. Her bijî. Zanîn kanî lê kir ango kar di vê hevokê de zanyar wê bikene. Bikene. Her bijî. Her dibe ku li şûna peyva wê em dê Jî bi kar bînin. Em dê jî bi kar bînin. Wiha. Azad dê bilîze. Azad dê bilîze. Cana dê bixwîne. Cana dê bixwîne. Zanyar dê bikene. Zanyar dê bikene. Her yek ji lêkerên jorîn bûyereke di dema mandê de nîşan dide. Ango ew bûyer wê piştî niha çê bibe. Ne niha piştî niha wê çê bibe dema mandê de. Maya wê bixwîne. Wê bixwîne. Bandora wê bilîze di dema mandê de. Maya ana naxwîne. Bes wê maya dûra bixwîne di dema mandê de. Bixwîne çi ye? Kar ango lêker. Her bijî. Wiha jî Ew zarok çû malê. Ew zarok çû malê. Şagirt ji dibistanê derketin. Şagirt ji dibistanê derketin. Şaxên darê şikestin. Şaxên darê şikestin. Her bijî. Zanîn, fermo vê hevokê bixwîn, Ew zarok çû malê. Ew zarok çû malê. Her bijî. Bandora şagirt ji dibistanê derketin. Her bijî. Jêhat şaxên darê şikestin. Şaxên darê şikestin. Her bijî. Maya kanî lêker ango kar di vê hevokê de aza ew zarok çû malê. Çû çi ye? Lêker e ango kar e. Di vê hevokê de kîja lêker e? Çû. Her bijî. Sîna şagirt ji dibistanê derketin. Derketin çi ye? Lêker e. Her bijî. Seyran şaxên darê şikestin. Şikestin çi ne? Bêj şaxên darê şikestin. Şaxên darê şikestin. Şikestin çi ye? Kar e ango lêker e. Çi ye? Kar e. Her bijî. Her yek ji lêkerên jorîn bûyereke di dema bûrî de nîşan dide. Ango ew bûyer berî niha çêbûye. Bandora xwend. Bandora xwend çi ye? Karê ango lêker e. Bes bandora ana naxwîne. Bandora xwend. Do bandora xwend. Ana naxwîne. Di dema bûrî de ye. Jêhat lîst. Di dema bûrî de ye. Eger em li mînakên jorîn binerin, wê ji me re diyar bike ku hevok di zimanê kurdî de bi bê lêkerê nabe. Lazim lêker hebe, bi bê lêkerê nabe. Ango lêker hêmana serekî ye di hevokê de. Ji ber ku wateya hevokê bi bê hebûna lêkerê bi serî nabe. Ge em bêjin ew zarok malê. Wateya vê hevokê tune ye, ew zarok malê. Çi ew zarok? Bes wextê ge em bêjin ew zarok çû malê, wateya wê hevokê heye. Em dibêjin çi? Lêker Lêker hêmina serekî ya hevokê ye. Hevok bê lêker nabe. Her bijî. Eger ev hevoka jêrîn. Bi bê peyva xwendin bê nivîsandin wê bi bê wate be. Weke mînak wiha. Azad çîrokek ji pirtûka hevalê xwe. Azad çîrokek. Azad. Wateya vê hevokê heye ya tune? Tune wateya wê ji ber lêker tune ye. Azad Azad çîrokek ji pirtûka hevalê xwe. Xwe. Dibêje Azad çîrokek ji pirtûka hevalê xwe xwend. Wê çaxê ev hevoka han wateya wê çêdibe. Bes ev valahiya han cê lêkerê ye. Lêker tune ye, hevok bi bê wate ye. Diyar e ku bi bê lêkerê wateya hevokê nayê biserîkirin. Lewma pêwîst bû wiha be. Azad çîrokek ji pirtûka hevalê xwe xwend. Xwend çi ye? Lêker e. Azad çîrokek xwend. Xwend çi ye? Lêker ango kar. Azad xwend. Xwend çi ye? Lêker ango kar. Azad çû. Azad xwend. Azad lîst. Ewana ke lêker in, hevok bi bê lêkerê nabe. Hevok bi bê lêker bê wate ye. Di encamê de diyar dibe ku eger lêker neye diyarkirin sûd ji hevokê nayê wergirtin. Ew jî tê wê wateyê ku lêker stûna avakirina hevokê ye. Wiha, Ez û hevalên xwe bi hev re Ez û hevalê xwe bi hev re Ev hevok bi bê wate ye. Ez û hevalê xwe bi hev re çi? Bê wate ye. Ez û hevalên xwe bi hev re dilîzin. Ev hevok bû bi wate, dilîzin. Ez û hevalên xwe bi hev re dixwînin. Ez û hevalê xwe bi hev re çûn. Gilêker hebe wate heye, gilêker tune be wate tune ye. Ez û hevalên xwe bi wate ye ev hevok bê wate ye? Her bijî. Ez û hevalên xwe dilîzin. Bi wate ye wele bê wate ye? Her bijî. Ji ber ku lêker heye. Her bijî. Di waneya îro em fêrî çi bûn? Lêker. Me got lêker stûna avakirina hevokê ye. Hevok bi bê lêker dibe yan nabe? Nabe. Her bijî. Hevoka gilêker tê de nebe. Bi wate ye ango bê wate ye? Bê wate ye. Her bijî. Di waneya îro em fêrî lêkerê bûn. Hûn bimîn di xweşiyê de heta waneya bê. Dest xweş.